Pkk bû ruhekî zindî û felsefeyeke kûr. Ekrem Berakat. Partiya Karkerên Kurdistanê li ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Abdullah Ocalan a 27 Sibata 2025 an kongreya xwe ya danzdemîn pêk anî. Di kongreyê de biryara bidawîkirina têkoşîna çekdarî û tevayî çalakiyên di bin navê pkk û destpêkirina pêvajoya siyasî hat dayîn. Pêngav an ku biryara pkk di dîroka tevgerên şoreşger de yekem e ku partiyeke têkoşer di lûtkeya hêza xwe de biryareke wisa dide. Ev biryar dê bandorên girîng li ser pirsgirêka Kurd û rewşa siyasî ya li seranserê Rojhilata Navîn bike. Pkk di demek welê de awa bû ku hebûna gelê Kurd dihat înkarkirin û mafên wî yên neteweyî dihatin paşguhkirin. Pkk roleke mezin di vejandina nasnameya Kurdî de lîstiye. Damezrandina partiyê di têkoşîna Kurdan de xaleke werçerxîne nîşan da ku bingehên têkoşîna siyasî û civakî li dijî polîtîkayên dûrxistin û bêparkirinê yên ji hêla dagirkeran ve hatibûn ferzkirin danîn. Di serdemeke wiha de ku dewleta Tirk hewl dida bi hemû rêbazan dawî li doza Kurdê bîne û digot doza Kurd li çiyayê Agirî temirî, di heman demê de polîtîkayên dûrxistin û înkarê yên li ser Kurdan di asta herî jor de bûn, nîşaneyên avabûna pkk di bihara 1973 an de derketin holê. Li hemberî van polîtîkayan pkk bingeha qonaxeke nû ya têkoşîna Kurdan danî. Li Rojhilatê Kurdistanê piştî tepisandina serhildana Qazî Mihemed û darvekirina wî di sala 1947 an de Kurd bi hewldanên bidestxistina azadiyê de di rewşeke bêhêvî de bûn. Li Başûrê Kurdistanê jî di encama Peymana Cezayirê ya di navbera Seddam Huseyîn û Şahê Îranê de ku sala 1975 an de hatibû îmzakirin, siyaseta çekdanînê hat ferzkirin. Ev jî bû sedama tepisandina berxwedana çekdarî li Rojhilat. Li Rojavayê Kurdistanê jî rejîma Baasê bi pêkanîna projeya Kembera Erebî û polîtîkayên xwe yên çewsîner hewl da nasnameya Kurdî ji holê rake û Kurdan ji mafên bingehîn û nasnameyê bêpar bihêle. Zêdetirî vê yekê bi rêya piştgiriya hin kes û saziyên siyasî yên ku beşdarî marjînalîzekirin û bêdengkirina vê rastiyê bûn, xwest civaka Kurd lawaz bike. Pkk wek tevgereke şoreşger ji bo şikandina polîtîkayên çewisandinê û ji bo zindîkirina nasnameya Kurdî hat avakirin. Pkk bû dengê bêdengan û sembola têkoşîna li hemberî polîtîkayên paşguhkirin û înkarê. Pkk ji destpêka damezrandina xwe ve hêza berxwedanê ya Kurdan nîşan da. Pkk di dirêjayiya zêdetirî 40 salî de ji rêxistina siyasî û civakî bigire heta têkoşîna çekdarî ku 1984 an dest pê kir, têkoşîneke bêhempar raber kir. Pkk di kongreyên xwe de dixwast bi pêşketinên siyasî û aborî re gav bi gav biçe. Bi danîna bingeha têkoşînê dest pê kir, piştre pêvajoya têkoşîna çekdarî ragihand. Pkk qadên berxwedanê berfireh kirin, pêvajo li gorî şert û mercên herêmê û navneteweyî sererast kirin. Herî dawî di kongreya xwe ya danzdemîn de biryar da ku dê li gorî guhertin û veguhertinên nû têkoşîna siyasî bide destpêkirin. Biryara kongreya dawî di têkoşîna gelê Kurd de pêvajoyeke nû ye ku dê di pêkhatina partiyên kevin ên Kurd de guhertinên cewherî çêke û yekîtiyê di navbera her çar aliyên Kurdistanê de pêş bixe. Bi vê pêngavê partî dixwaze civakeke demokratîk a li ser bingeha aştî û diyalogê ava bike. Pkk ji tevgereke siyasî wêdetir hêzeke rêxistinî ye ku xwedî dîtineke stratejîk a dûr û dirêj e û bi stratejî dikare modeleke bêhempa ya têkoşîna siyasî û civakî biafirîne û bandoreke berbiçav a gerdûnî bide avakirin. Pkk bi têkoşîna xwe ya neteweyî, mirovî û hebûnî ne tenê partiyeke, bûye ruh û felsefe. Bû mamosteyê mirovahî û exlaqê. Pkk ji tunebûnê her tiştê afirand, kesayetiya Kurd a xwedî hêz û îrade afirand. Her wiha rêveberiyeke Kurd a hemdem afirand, Kurd ji lepên tunekirinê rizgar kir. Pkk dengê hebûnê ye, sembola berxwedanê ye û meşeke ku astengiyan nas nake ye.